Birêz mêvanekî din ji kampên Şehbayê vê carê bi me re ye. Ew jî sê zarokên wî hatine revandin. Birêz Yehya Muhammed ji kampên Şehbayê wekû me amaje pê kirî bi me re ye. Birêz Yehya dema te baş be sê zarokên te di nava YPG'ê de ne. Çi zanyarî, çi agahî, çi malûmat li ser hene niha li ku derê ne gelo? Êvar baş ji me û kanalê we re. Ez spasî we dikim. Berî em dest pê dikin rêz û silavên ji Serok Mesûd Barzanî re hene. Di qenatê we û her her yekê kar dike di qenatê we de ser çavan. Silav bo te jî. Navê min te got Yehya Necîb Mihemed ji kampê Şehbayê. Belê. Sê zarê min sê zarê min tev PKK ne. Belê. Ê mezin Mihemed Mihemed Yehya. Belê. Ji salê 2005 ve televî bûye. Û êdin tev pûç bûye Eywaz Eywaz Mihemed Yehya. Belê. Emrê wî mewlîd 2003 ye 2003 û ê Mihemed 2001 û ê sisê Yûsif Yûsif Mihemed Yehya 14 salî ye emrê wî 2007. Baş e birêz birêz Yehya ev zarokên te Mihemed û Yehya û Yûsif û Eywaz bibûre. Ev bixa tevlî bûne yan hatine birin hatine revandin? Na bi aqlê wan lîstine ê Mihemed û Yûsif bi aqlê wan lîstine tevlî kirine. Belê. Û û Eywaz ê ketî koç bi îradê me tevlî bi îradê xwe tevî bûye. Ê ku bi aqlê wan lîstine çend salî ne? Ê ku bi aqlê wan lîstine em ê Mihemed ê mezin emrê wî 21 ne bes gava tevlî bûye emrê wî 14 salî bû. Belê. Baş e apê Yehya tu li kampên Şehbayê dimînî. PYD dibêje em zarokan vedigerînin. Zarokên jêr 18 salî yên bi neçarî bi îcbarî tevlî refên wan bûne careke din vedigerînin. Tiştekî wiha heye li cem we? Ê hina heye û hin tune ye. Ê min got piştî perwerdeyê got em ê ji te re vegerînin. Got piştî perwerdeyê em ê vegerînin. Min got piştî perwerdeyê piştî hîn aqilê wî tijî bikin nabe. A niha perwerde piştî xilas kir. Piştî perwerde xilas kir wê re gotin tu kê herê malbatê got na ez narim malbatê çima serî wî tijî kirine. Belê. Baş e birêz Yehya. Peyama te rîsala te çi ye? Axaftina te ya dawiyê. Ez ez behsê ê mezin dikim gotinê herî dawiyê û herî baş ê mezin min revandiye. Min revand anî hat me mehkê cem xwe hêşt min gel xwe hêşt û me tu çareserî nekir û bi rêyê wan me teslîm wan kir niva me nikanî bibire tu dere perê min tune ne. Belê. Ez sarsizim e eleqas gotin bi kurê min re got em sê roj çar roj teqatê te re dikin û em te vedigerînin. Heya niha di hepsê de ye li ku ye ez nizanim. Baş e. Gelek spas. Du çar mehê wî ji PKK qetiya û ji xweyî diye û çep rastê xwe nas kiriye û Çar heyvê wî, çar mehê wî em nizanin ku ye. Belê. Gelek spas ji bo birêz Yehya Mihemed Necîb ji kampên Şehbayê yên koçberkiriyên Efrînê tu mêvanê min bû ku sê zarokên te di nava refên YPG û PKK'ê de ne. Du ji wan bi mejiyê wan hatiye şuştin. Em jî bêvîne ku ji te re werin vegerandin. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.